Memo Memo hevalê me ye Memo Memo ji diya xwe Memo ji bavê xwe Memo ji xwişka xwe Memo ji birê xwe hez dike Memo ji me jî hez dike Em jî ji Memo hez dike. Memo û odeya bin kêranan. A, hemû pêrstûkên pitikan li vir in. Ez ê wan bibim odeya bin kêranan. Ne, ne, ne oda bin kêranan, ew ê bitirsin. Tu dizanî odeya bin kêranan dikare bibe cihekî pir xweş. Ciheke pir xweş, wê çaxê tu çima nayê ez bi te re bim? Him, ji ber ku ew ode gelekî tevlî hev û bi toz e. Lê heke tu soz bide ku tu wan dera tevlî hev nekê ez ê te bi xwe re bibim. Erê, çiqas xweş e! Wow! Tiştekî pir xweş e. Ew. He? Baldar be Memo. Ew. Ciyekî te êşiya? Na ne ez pir baş im dayî ez bi mebesta ku gencîneyeke bi rast bibînim da vekî hatiye danîn. Kurê min ev çi xeyal in? Ez kaşifekî pir navdar im. Baş e Memo lê bêhtir baldar be. Ez soz didim. Wow! Keştiya fezayê ya Johnny Thunder û ew di hundir de ye. Ê ew tundir de ye binêr bêdeng. Ez meraq kim ku ev kî ye? Dema ez pitik bûm ê min bû. Ez ne bawer im. Dayê ez dikarim Johnny Thunder û keştiya wî bînim Heke tu dixwazê bînê lê hinek wêna paqij bik. Waye, wekî ku hîn nû dibê. Lo Johnny Thunder li keştiya xwe binêre wekî ku nûponî bibe. Ha, merheba ji herkes re. Merheba bavo. Ha, keştiya min e cana Tandre fezayê. Ax, eva te bû. Erê. Ax, min meraq dikir bê ev a kî bû. Lê bavo ev pêlîstokek e, divê bav li bi pêlîstokan nelîzin. Bêle, ez hinek tiştan nîşanê te bidim Memo. Ew wêneyên me ne bavo? Erê. Û ev li viya binêr? A, ev wêneyê min e bi keştiya fezayê re ji min gotibû ku ew yê min e. Kesê di wênayê de ne tu yî Memo, ez im. Lê tu ne kurkekî biçûk î, tu bavê min î. Memo hemî bav demekî zarokên biçûk bûn û dê jî wiha bûn. Oh, oh, tamam, tamam. Be bi rastî jî dişibê min. Dişibê min. Erê elbet ji ber ku em di heman malbetê de ne. Pirî caran zarok dişibînin dî û bavê xwe. Wekî wê demê tu jî wekî min biçûk bûy û tu jî bi keştiya fezayê re dilîstî. Belê û ez dixwazim niha jî pê bilêzim. Ne wisa? Ez im ez im Johnny Thunder û tu dikarî bibî hevalê wî. Bêje Panîr Memo hilpeqandinekî muhteşem. Ê em dikarin wêneyê kevin deynin ber yê nû. Û li vir binêre bavo em dişibin hev. Em dişibin hev binêr.